Heftiya Cîhanî ya Destpêşxeriya Karî li Duhokê hate rêkxistin. Tê de çendîn gencên xwedan projeyên biçîk behs li ser bûra xwe ya karî kir. Evan gencan piştbestin ser xwe kiriye û şiyayîne di karê xwe de serkeftinê bînin. Ev e jî peyamek bû bo hemî gencan ku eger delîvên karî bo wan nehêne dabînkirin, ew dişên destpêşxer bin û karekî yan projeyekî bi destên xwe dirust kin. Heftiya Cîhanî ya Destpêşxeriya Karî ev li Duhokê hat hête encamdan. Dezgeha Rwange û Zankoa Duhokê û Platforma Mîsopotamya yê vê îventê rêk diêxin. Merem jî jê ew e em vê peyamê bigehîne genca ku dirust e em bi xwe li delîvên karî bigerîn bes di heman dem de rêkeka diya heyî bû peydakirina delîvên karî ew jî destpêkirina projeyên biçîk e. Demê em behsê projeyên biçîkê dikin jî dibît wisa bihête tizira me de em ê behsê kujmekê gelekê mezin ê pareyî dikin. Waqe jî ne wisa ye çunku ji ber hindê jî evro me hindek kesê di serkeftî hindek gencê Duhokê yê di serkeftî evro me mêvan kirin û ewana behsê serbora xwe kir bi van genca. Ez pêdivî bûm protîna bixwim bes bariya min nedihat ew protînê hemî li vêrê ne wek yê yê ji derve ne bes bo bihara pitir bi kurka dihête yê hatîne çêkirin. Min dest pê kir bi xwe çêkir ev protînê siruştî ji tiştê tebîî ji hemî tiştê xomalî yê wekî şûfan, bahîv, qesib hemî tiştê siruştî ne bes her protînê 16.4 gram protînê di nav de. Bi gotina beşdarbûyên konferansê mifayekê zor dîtiye û ev çalakiya wan han dide ku piştbestinê li ser xwe bikin û bibine xwedankarê xwe yê taybet. Lê fera hikûmet jî karasaniyê bi wan bike da ku bişên pêngavan berev dirustkirina projeyên biçîk pavêjin. Bo vê çendê jî fere pêşîne bi gencan bihêne dan da ku li destpêka projeyên xwe xwe li ser pên xwe bigirin. Derfetê derfet bête danan bo bo wan yanî bo wan kesan ew gencên ku xwedan behre û xwedan hêz û şiyanên heyn ku û planên heyn yanî ew ew kara bikin dewleta xwe de yanî xasten id Iraqê ameten û di Kurdistanê bi taybetî yanî û her wûsanê jî yanî ne ku yê hikûmî bi tenê ne hikûmet bi tenê gel belkû gelek munazimatê ku hatîn Xedemata pêşkêşî dikin di Kurdistanê de bi taybet. Metelen te bab heye tu kêr naye tu hemû care bijî babê min wê ji min re hebe dê babê xwe ve hêlim hemû wê ji min re ke. Divê tu wî tiştî ji xwe re bikî heger ne tu xwe pişta xwe bi yekî dî girê bidî heger tu ji xwe re nekî yek nikare ji te re bike û van ji manewiyatên me gelek gelek rakirin heta bi wê dereceyê heta tu karibî şixulekî xwe bi rê ve bibî hima çi şixul bê ji destpêkê de tu pêk bêyî hetanekî tu negehiye hedefê xwe yê nîhayî. Li Herêma Kurdistanê genc bi giştî û derçûyên zanko û peymangeha bi taybetî bêhêvî bûyne ku bêhne damezrandin. Di heman dem jî de kertê taybet Sûriyê lawaz e û delîvên karî gelek kêm in û bi zehmet dest kevin. Lewma jî giringiya destpêşxeriya karî di wê çendê de ye ku delîvên karî bêhne dabînkirin û pîşesazî û karên destî û berhemên xwemalî berev pêş ve biçin. Amed Birîfkanî. Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.